Rêkeftin xwend û îro beriya me werin stûdyo berpirsê berpirsekî bilind yê PYD'ê Aldar Xelîl postek belav kirine. Hem girêdayî wê rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdî û hem jî Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera de hem jî li ser meseleya pirsa Kurd û amadekirina şandeke Kurdî ji bo Şamê. Tu çi dibêjî li ser vê xalê? Bi rastî yanî ev rêkeftin ê min ez gelek îcabî dibînim û tiştekî baş e. Yanî tiştek ew ji bo Kurda yekem car tiştek wisan çêdibe. Kurdek bi serokê komar re rêkeftinek bike û behsa Kurd bike. Yanî Di dîroka Kurdê Sûriyê de çê nebûye doktor? Di dîroka Kurdê Sûriyê de yekem destûr sala 1920 hatî nivîsandin heta 2025 yek navê Kurd di destûran de derbas nebûye û ne jî wesîqak resmî isbat kirî ku Kurd li Sûriya ne. Her tim divê Kurd nînin û hemû meşarî'ê te'rîb li ser Kurda berdewam in. Yekem car e beyekewe wereqeyek îmza bikin. Kurdek û serokkomar. Kurdek û serokkomar. Yani ew tiştek gelek giring e. Behsa Kurd tê kirin. Û tiştê ku li vê rêkeftinamê hatî yanî yekem xal ew tiştê ku 80 sal em dixwazin ku em beşdarî prosesa siyasî bin. Ew yekem xal e ku hemû îja Kurdan bi navê hemû gelê Sûrî îstîfade lê dikin ev xalê vê rêkeftinamê. Dibê hemû pêkhatekan dibê ku li prosesa siyasî Dibête bingehek ji bo ayînde. Ji bo hemûan. Bo ev esasê destûr ev. Esasê destûr ev e. Esasê destûr. Taban emeliya siyasî dibê ku hemû tê beşdar bin. Ev Amerîka dixwaze neteweyek Ev ya melumetekî te heye. Na na xala yekem ji rêkeftinê. Xala yekem ji rêkeftinê ev e. Xala duwem dibê civaka Kurdî civakekî resenî Sûriyeyê. Yanî nema dibêje penaber in, mêvan in, hinek digotin qereç in, hinek digot boyaxçî ne, hinek digot nizanim çi ye. Şen û eva beşekî netewa Sûriyê eger ku çima gotin civata Kurdî ne gelê Kurd ev ne gelek ew e yanî di civata Kurd bi xwe jî wextê tu were qanûn dewlî hemû hiqûqê seqafî û ziman û hiqûqê siyasî û iqtisadî û ew heye. Xala siya Tirsekî mezin li nav Sûriyekan çêbû. Ew şerê ku li dijî Elewiyan bû, ew cînûsaydê ku çêbû, bi rastî ew dora Kurdan jî dihat û dora Durziyan jî dihat û dora Xiristiyanan jî dihat û dora Şîan jî dihat. Ev rêkeftin bû rêgir li şer li Sûriye. Yek ji xalan ew e li ser xakî Sûriye êdî şerek dî rû nede. Yanî ev jî itminanek bi rastî jî em wekî Sûriyek ev yekem car ez dibînim ew hende ereb û muarede û dewlet û heqa kêf bikin bi vê rêkeftinê. Yanî şahiyekî netewî Sûrî bû bi rastî. Ca em Romin û Dilbixên û Rêveberî Giştî Rûdaw bi hev re bûyn behsa eve hate kirin ke fi'len yekem car e teasubî taîfî, qewmî, qewmeçî erebî nabînire dij bem îtîfaqiya. Yanî ewe guhartineke di zihnê yanî radîkalîzmê erebî de. Belê, belê, bi rastî jî. Adî ew hemû ew şofênên ereb ku li bes dijî Qesed û bes dijî Kurd û ew şer dikirin li Nakao 180 derece qulibtin. Ewan dê jê wesf didin û îtîzar dikin û ew dikin ew ew tiştekî gelekî baş bû bi rastî. Adî ana dibên xwe hel kirine yanî qesede xwe hel kir û rêveberî çû tiştek wisa nîne. Tiştek wisa nîye. Tiştek wisa nîne ne hel e dibê demic. Demic yanî kutlek diçi nav kutlekî. Hel tu xwe perçe perçe dike û yek we yek diçe. Ev grûp çûye. Grûp maye. Yanî ez biraya min ew e wek ku şîrove jî hatin kirin û ji gelek aliyan Qesed wek xwe dimîne. Bi rêveberiya ser xweser jî dimîne bi şiklek ew. Bes ev rêkeftin çi bû? Pêm waye sibeynî an du sibe mumkin ew beyana rîasî derkev a destûran û ekîd wê amaje bi Kurda bê kirin Baş. piştî vê Doktor, rêkeftinê. doktor, baş e. Te, te gelek pozîtîf, îcabî, erênî nêzîkî vê mijarê dibîne. Yanî tu dibêjî tiştekî Rafîq bo min dirust bû, Rafîqî gelekî pozîtîf. baş bû. Bes Lê, ana lê ew meselen beşê duwem, gelek beşê duwem jî ji suala te. Yanî yekî wek Aldar Xelîl jî xwe wilo biguhere, bi rastî îro bûyîn bû yanî postek daxistiye muzawede jî li ser me kir. Aha, yanî Yanî ev ew jî wilo hate guhertin.